Ji Şamê Elî Ode endamê Parlemana Sûriyê li gel min e. Birêz Ode bi xêr hatî. Em behsa êrişên Tirkiyê dikin, tehdîdên Tirkiyê dikin. Amerîka dibêje ez li dijim, Rûsya dibêje ez li dijim. Sûriye helwesta wê ne gelekî tund e. Yani helwesta Sûriye li hemberî van tehdîd û êrişên Tirkiyê lawaz û zeîf e. Sebeb çi ye ku Sûriye ewqas bêdeng e? Yani xelk meraq dike, çîrovekar meraq dikin. Eceb e. Bi razîbûna Sûriye ev tişt dibe? مساء الخير لكم ولجميع المشاهدين الأكارم عبر شاشتكم الكريمة. تماشەڤانên hêja helwesta Sûriyê berê jî zelal bû niha jî zelal e li beraber helwestên navdewletî ku parastina yekîtiya xaka Sûriyê û desthilat li wê navçeyê û li ser sînorên bakur li Komara Erebî ya Sûrî di destê hêzên Artêşa Erebî ya Sûrî de be û ku ew xwediya serweriyê ye û nabe du caran mirov têkeve nehametiyan berê jî danûstandin hebûn. Ku hikûmeta Sûriyê dihate vexwendin ji bo wan diyalogên Sûrî-Sûrî di navbera kesên Sûrî de û kesên Sûrî tê de beşdar bibin ji bo ku bikaribin yekîtiya xaka Sûriyê biparêzin ne ku ew alî bibin amêr di destê hin aliyan ji bo parçeyekî ji xaka Sûriyê dabeş bikin. Û êdî hikûmeta Sûriyê ew berpirs û serpereştiyar e li hemû navçeyan li bakurê Sûriyê jî belavbûna hêzên artêşa Erebî ya Sûrî heye û liv û tevgera hêzên artêşa Sûrî hene li wan navçeyan û kar jî dike ji bo ku xizmetguzarî bêne pêşkêşkirin ji ber ku ev artêş bi xwe ew xwediyaya vê cografyayê û vê zeviyê ye li wê navçeya Bakurê Sûriyê û dema ku rewş aloztir bibe li wê navçeyê wê helbet wê Qesed û Hesedê û aliyên din berê xwe didin diyalogê li gel hikûmeta Sûriyê dema ku alozî çêdibe Vedigere diyalogê dixwaze. Berê jî ezmûnên hikûmeta Sûriyê di vî warî de hene ku hewlên berê hebûn ji bo diyaloga Sûrî-Sûrî û sênga Şamê vekirî bû ji vê yekê re û deriyê xwe vekiribû ji bo vê yekê ji bo diyalogê û danûstandinê. Ew jî birayên me ne ku parastina wê cografyayê hebe û samanên niştimanî bêne parastin. Berê jî ezmûn di vî warî de hebûn ku hişkbûn di helwestê de hebû, êdî Efrîn hate ji dest dan, Serêkaniyê hate ji dest dan, êdî ew hişkbûna ku heye dibe sedem ku navçeyên din jî ji dest bêne dan û ziyan jî her berdewam bin li wan navçeyan bi taybetî li gel dijminê Tirk ku ew dijminekî bi berdewam li dijî hikûmeta Sûriye û welatiyên me ne ku xelk û kesûkarên me li wê derê hatin koçberkirin, helwesta Sûrî diyar e, pêwîstî pê heye û em hêvî dikin ku vegereke rasteqîne hebe ji bo riya rast. Birêz Elî Ode, yanî hûn ji Rêveberiya Xweser, hikûmeta Sûriyê, Sûriyê, Birêz Birêz Elî Ode, Birêz Elî Ode, yanî tu dibêjî riya rast ji rêveberiya xwe ser ji Hesedê hûn riya rast dixwazin were ser riya rast. Riya rast çi ye li gora hikûmeta Sûrî û yanî rêveberiya hikûmetê hûn ji rêveberî û Hesedê û Mezlûm Ebdî çi dixwazin? Wekû te got Rêveberiya Xweser ême em dibêjin tiştê ku nav lê tê kirin Rêveberiya Xweser. Rêveberiya Xweser eger bi rastî hebe pêwîst e ku hikûmetek hebe ser bi hikûmeta navendî be û alaya Komara Erebî ya Sûrî li hemû navçeyê bilind bike ku hikûmeta Sûriyê xwediya serweriyê be li navçeyê. Danpêdan û mukirhatin li rêveberiya xweser tune lê wê bi xwe xwe bi xwe. Dan bi xwe daye lê tiştekî rewa û şer'î ji aliyê hikûmetê ve tune, pêwîst e hemû navçe û zevî li zêr li jêr desthilata hikûmetê be, tenê ême li gorî yasaya rêveberiya xwecihî em Ku tê naskirin bi îdara mehellî em nas dikin ku bêhtir ji 25 sedî ji zeviyên Sûriyê li dervî desthilata hikûmeta Sûriyê lê niha beşekî mezin ji wê xakê ketiye destê hikûmeta Sûriyê bi saya hêzê me ya çekdar yên artêşa Sûrî. Ew mentiqe ji bo hikûmeta Sûriyê werin radestkirin. Ev yanî ev dibe li gora gotina li gor nerîna te yanî ev mumkîn e yanî çê dibe معقول HSD û QSD 12000 şehîd li dijî DAIŞ'ê dane 20000 birîndar dane teslîmê hikûmeta Sûriyê bikin wê deverê weke diyarî. Bixwaze nexwaze bipejirîne nepejirîne ew zeviyên rûberê Komara Erebî ya Sûrî ye eger bixwazin eger nexwazin eger bipejirîne nepejirîne jî ev yek em dibêjin ev zeviyên Sûriyê ne samanên petrolî û çandiniyê li wê navçeyê hene yên Sûriyê ne. Bi awayekî giştî ew navçe kontrol kirine û bi awayekî bêserûber wan samanên niştimanî têk didin û ji nav dibin, bêhûde didin. Êdî pêwîst e ku careke din vegerin rêya rast û vegerin hembêza welat û niştiman. Ew navçe nabe eger ne bi awayekî ku ne ala Sûrî bê hildan û tenê pêwîst e ku Hikûmeta Sûriyê xwedî serwerî be li wê navçeyê û artêşa niştimanî ya Sûrî xwe a Erebî ya Sûrî wê deverê biparêze. 2018 û 19 ye Tirkiye niha tehdîd dike yanî dibêje ez ê derbas bim. Mazlûm Ebdê jî îro dibêje em hazir in li gel hikûmeta Sûrî artêşa Sûrî yanî navçeyê biparêzin. Ev cara yekemîn dibêje werin em bi hev re navçeyê biparêzin. Çima hikûmeta Sûriyê bêdeng dimîne li ser vê daxwaza Mazlûm Ebdî? Yanî çima bi hev re sînor naparêzin, navçeyê naparêzin? Qesedê jî hêzeke wan ya eskerî ya mezin heye. Ji bo çi Sûriyê jî înatiyê dike dibêje na ez qebûl nakim. هل تسمعني؟ Deng. Te belê dibîsim. Dibîsim. Min xwest bizanibim birêz Elî Ode. Niha Mezlûm Ebdî bang li artêşa Sûriyê dike dibêjin tu êrişê Tirkiyê tehdîd in, operasyonên Tirkiyê tehdîd in, cidî dixwaze êriş bike. Dibêje em û artêşa Sûriyê navçeyê biparêzin, bi hev re biparêzin. Min hez kir bizanibim sebeba înatbûna hikûmeta Sûriyê û artêşa Sûriyê çi ye? Çima wê hemahengiyê li gel Qesedê çê nake ku edî bûye realîte bûye waqiek bûye edî rastiyek li herêmê ku hêzeke mezin e li wê derê. Alo. Deng nayê. Alo. Dengê min nayê. Tamam. Ma qata sot min عندي هلا deng anha deng vegeriya. Artêşa Sûriyê amade ye li gel Hesedê, Qesedê hilfekî çêbike û navçeyên ku Tirkiye dixwaze derbasî wan bibe biparêze. Ji ber ku Tirk bi awayekî berdewam bihaneyekê li ber xwe datînin dibêje ku ewlehiya me ya niştimanî li jêr gefê ye ji aliyê wan milîsên ku li ser sînor hene li başûrê sînorê zeviyên Tirkiyê ku Hesedê li wan navçeyan e û ev bihane heye û belavbûna hêzê li wê derê heye niha hêzên artêşa Erebî ya Sûrî li wê derê hene li Dêrikê. Tirkiyê hêzên Artêşa Erebî ya Sûriyê hene li bakur rojhilatê parêzgeha Hesekê heta derdora Serêkaniyê û bajarê Reqayê jî li bajarokê Eyn Îsa li vû tevgereke Artêşa Erebî ya Sûrî heye li navçeyê. Lê diyar e ku binpêkarî jî têne kirin di derheqê hêzên artêşa Erebî ya Sûrî ku Hesedê wan ew artêşa ku bi navê Artêşa Niştimanî ya Sûrî ya ku ser bi ser bi Tirkiyê ye Ji aliyê wan grûpan ve hêzên Artêşa Erebî ya Sûrî tê armanckirin û şehîd jî ji Artêşa Erebî ya Sûrî hebûn di dema dawî de jî û berdewam Artêşa Erebî ya Sûrî berevaniyê di ber xaka welatê xwe dide û ew xwediyê dozê ye li navçeyê û em hêvî dikin ku em dan û standin li gel Hesedê bêne kirin û diyalog bê encamdan ku em bigihêjin rewşeke ewle û baştir ku ev ceng û şerên ku di vê zivistanê dibin û em rêgiriyekê li ber vê koçberkirinê bigirin û hemû li jêr hêza Elî Ode, endamê Parlemana Sûriyê ji Şamê mîvanê min bûyî. Gelekî spas.